Çiqasî di dema erdhejê de partiyên siyasî tevan digot nabe em di dema karesatê de behsa siyasetê bikin lê rapirsî hatiye kirin, piştî erdhejê hatiye kirin û derdixe ku ferqeke berçav di dengên Hevpeymaniya Cumhur û Milet de çêbûye. Hevpeymaniya Cumhur ya AK Partî û MHP ye, Hevpeymaniya Milet jî CHP û Îyî Partî û partiyên din in. Lêkolîn, Navenda Lêkolînan ya Alf ev rapirsî ji 21 heta 25 ê vê mehê li 24 parêzgehan li gel 2000 kes pêk aniye, encamên ku derketine bi vî awahî ne. Em dibînin Hevpeymaniya Milet ya ku CHP serkêşiya wê dike, Kiliçdaroglu 47.6 ê dengan biriye, Hevpeymaniya Cumhur ya ku AK Partî û MHP tê de cî digirin, desthilatdar in, 35.1 ê dengan biriye, ferqeke berçav ketine dengên her du hevpeymaniyan eger were û vê yekşemê hilbijartin çêbibin, li gorî vê rapirsiyê bêguman wê Hevpeymaniya Milet dengên gelekî zêdetir li gorî hevpeymaniya desthilatdar bi dest xwe ve bîne. Niha em ê binêrin li ser asta partiyan çi guhertin bi ser dengan de hatiye. Eger em ji AK Partiyê dest pê bikin, kesên ku beşdarî vê rapirsiyê bûne 29.5 ê wan gotine em ê dengê xwe bidine AK Partî, 27.8 wê deng bidin CHP, berê ferqa di navbera CHP û AK Partî de ji vê zêdetir bû, niha kêmtir bûye. Dengên Îyî Partî 15.7 derketine, HDP 9.8 derketiye di vê rapirsiyê de, MHP 5.6, Partiya Zafer ku piraniya siyaseta wê dijayetiya koçberan û hinekî jî nîjadperestiyê dike, eşkere dike ne hinekî, 2.5 ê dengan jî Partiya Zafer wê bi dest xwe ve bîne. Partiya Memleket ku ji CHP'ê cuda bûye, 2.2 normal yanî di rewşên asayî de di Di rapirsiyên din de hem Memleket hem jî Zafer dengên wan gelekî ji vê kêmtir in, di vê rapirsiyê de dengê wan zêde ne. Partiya Deva 1.8 ê dengan dibe, Partiya Yeniden Refah 1.6 ê denga dibe, Partiya Ahmet Davutoglu Gelecek 1.5, Partiyên din jî wê 2% ê dengan bibin li gorî rapirsiya ku ji aliyê kompaniya Alf ve hatiye kirin. Temaşevanê nêja feleknasê Awustralyayî Frank Hoogerbeet ku weke remilvanê erdhejê jî tê naskirin, careke din pêşbîniyek kiriye, gotiye ji sê heta çarê meha Adarê ger stêrkên Tîr û Saturnê wê nêzîkî hev bibin, wê ev nêzîkbûn bibe sedema erdhejeke bi hêza zêdetirî heft yan jî heşt pileyan. Frank Hoogerbeets berî erdhejên Mereşê yên şeşê Sibatê jî bi sê rojan pêşbînî kiribû, li ser hesabê xwe yê Twitterê belav kiribû ku wê erdhejeke bi hêza 7.5 li wê deverê çêbibe. Vê carê jî ew feleknas dibêje, wê heftiya yekê ya meha Adarê erdhejek çêbibe, lê tu welat û cihek destnîşan nekiriye. Hoogerbeets gotiye ew ê sê yan çarê meha Adarê gerestêrkên Tîr û Saturnê nêzîkî hev bibin, ev ê bibe sedema erdhejên mezin, heftiya yekê ji meha Adarê hişyar bin, duyê mehê di nava neh demjimêran de wê gerestêrk bigihîjin hev. Di encamê de jî sê yan çarê wê mehê wê rûdaneke sîsmîk ango erdhejek çêbibe. Ev feleknas dibêje ew meselê mezin nake, naxwaze tirsê belav bike, ev tenê hişyariyeke divê biçûk neyê dîtin. Dibe ku di heftiya yekê ya Adarê de erdhejeke zêdetirî şeş, heft yan jî heşt pileyan çêbibe.